Rocky mêrekî derd keve tûrê, kur morîkî dibîne. Pişta kur morî genim hebiye. Bi hevra bang kirine. Mêrik kur morî tiştek ser pişta kur morî ra dipirse divê ev ser pişta te çi ye? Kur morî dibêje viya genim e barê min e. Divê barê te çi ye? Yani dipirse divê viya genim e ser pişta min e. Divê û mêrik jê ra dipirse divê çima ew qa serê te mezin e? Divê tev aqil e kur morî dibêje. Mêrik çima adimê te ew qa saxlem e? Kur morî dibêje ez bi qewetim. Mêrik dîsa dipirse divê çima kêlekê te wisa zeîf in? Kur morî divê ez hindik nan dixwim ji ber wî ye. Mêrik wî genimê besî te yê çend roya ye dipirse wisa? Kur morî dibêje besî min ê 2 sala ye. Mêrik jê bawer nake. Wî û genim ra dike nav cêr. Salekî 2 sal 3 sal derbas dibe û kur morî tê şê mêrikê diçe lê binêre ku çi bibîne. Kur morî hê sax e, genimê wî jî hê nîvî ye. û dipirse ka te got vî genimê besî min ê 2 sala dike. Wa 3 sal te nav 3 sal da nîvî kiriye. Kur morî dibêje min çira te ra got serê min mezin e? Ska tu jî aqil e. Min 2 sala da min biqedandiya ez anka birçîna miribûm.